ترکیایە داگیرکەر 37 گرتیên Daişê serbest dike. Rewangeha Sûriyayî ya mafên mirovan ragihand ku polîsên leşkerî û komikên artêşa niştîmanî yên girêdayî Tirkiyaya dagirker 37 kes ji zindana navendî ya Serêkaniyê serbest berdane. Li gor wê ew girtî ber bi herêmên hêzên Sûriyaya Demokratîk Hesedê ve hatine berdan û piraniya wan terorîstên Daişê ne. Her wekî Komîteya Koçberên Serêkaniyê jî eşkere kir ku ev terorîst bo pêkanîna êrişên terorane li herêmên birêveberiya Xweser hatine berdan. Ev reftarê han hevdemî biryara birêveberiya Xweser a darizandina girtiyên Daişê pêk tê ku 10,000 Daişiyên ji 6 nasnameyan di sînorê Tirkiyeyê re derbasî Sûriyeyê bûne. Senaryoya zindana Ğewêranê. Serê sala 2022yan terorîstên Daişê êrişeka mezin bir ser zindana Ğewêranê ya Hesekê û hewl da bi hezarên girtiyên xwe birevîne. Hingî Hesedê got ku komikên veşartiyên Daişê ji Serêkaniyê û girê spî hatine şandin û ev êriş pêk aniye. Nexwasim ku berî 2 hefteyan birêveberê navenda ragihandinê ya Hesedê Ferhad Şamî hişyarî dabû ku terorîstên Daişê xwe li herêmên dagirkirî û biyabana Sûriyeyê didin ser hev, qene êrişên mezin pêk bînin. Îro roj Tirkiyaya dagirker serekên Daişê di hembêza xwe de xwedî dike û wan wekî çekeka gefê bikartîne. Lê birêveberiya Xweser jî dibêje ku ew dê wan di dadgehên vekirî de darizîne. Bi nêrîna te, ev serbestberdana Daişiyan ji Serêkaniyê dê çi bixwere bîne? Nêrîna xwe bi me re parve bike.